Serî de di şexsa heval Hevrîn û heval Ferhat de em li beramberî hemû şehîdên şoreşê bejna xwe ditewînin û soza dewamkirina doza wan didin. Elbet 6 sal di ser salvegera şehadeta heval Hevrîn û heval Ferhat re derbas dibe. Bi ruhê şehîdan, bi zanista qehremantiya ku di şoreşê de hatiye kirin, hemû civak, hemû pêkhate li Bakur, li Rojava û bi taybet li Bakur Rojhilatê Sûrî îro li derdora mîrasa şehîda kom dibin. Eger ev civaka me li vê derê amade ye, em bi qehremanên weke Hevrînan, weke Ferhatan û hemû şehîdan li vê derê li hevdu dicivin. Ji ber wê 13 sal in temenê şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî me bi xwîna şehîda tacîdar kiriye û îro li vê derê em parastina vê şoreşê hemêz dikin. Ji bo ku ev şoreş, ev destkeftî li beramber hemû êrişan bê parastin, Hevrînan xwe kirin qurban û bi rastî îro zimanê hîwarê, zimanê aşîtiyê, zimanê ku em bikaribin dayîn û standinê bikin bû sembol ji vê yekê re. Eger îro dayîn û standin hene, eger hîwar hene, bi saya aqil û zanista Hevrînan em gihandin vê rojê. Elbet li beramber rastiya şehîda, li beramber rastiya şoreşê tenê bedelên ku pêwîst dikin di asta herî jûr de bê dayîn bes e ku meriv îro li ser destkeftiyan çend gotinan bike. Em di Bakur Rojhilatê Sûriyê de piştî hilweşîna rejîmê heta roja îro ev bû çend mehin Sûrî di nav agirekî de dijî. Eger bi rastî parastina vê axê, parastina vê civakê, parastina hemû pêkhateyan, ji Erebê wê de, ji Suryanê wê de, ji Kurdê wê de, ji hemû pêkhateyên ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de dijî, eger zanist û amadekariya parastinê nebûya, wê îro ev beşa ku em tê de jiyan dikin de jî bi bê îstiqrariyê re rûberû bimîne. Eger îro em li ser piyan e, bi îdda ne, bi biryar û qerar in, ji ber hêza me yî rêxistinkirî, ji ber hêza jinan, ji ber hêza gelan, ji ber hêza parastinê îro di asta herî jûr de ev destkeftî tê parastin. Ji bo wê, ji vir û pê de çi dibe bila bibe. Eger berxwedanî em gihandin vê astê, qehremanên ku îro ji bo wan em civînin li vê derê, em gihandine vê astê, ji vir û pê de jî çi êriş were ser axa me, ser bajarê me, ser hemû Bakur Rojhilatê Sûrî û tevahî Sûrî, em berpirsiyar in ku bi rastî vê axê biparêzin. Ji ber wê di şexsê heval Hevrîn de eger îro em bi biryar in, bi îdda û bi rastî di vê rêye de dimeşin, soza me ew e ku em destkeftiyên şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî biparêzin. Soza me ew e ku em mîrasê şehîdê xwe bidomînin. Em weke QSD û YPJ û tevahî hêzên leşkerî yê ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin, soza vê didin ku bi rastî em ê bibin modela artêşekî ku tevahî Sûriyê biparêzin. Em bi hêz in û ji xwe bawer in. Bi rastî him di astê hikûmî de, him di astê îdarî de, him di astê artêşê de em ji xwe bawer in ku pêşengtiya tevahî gelê Sûriyê bikin. Ji bo ku carekî din komkujiyê bi vê rengî newên jiyankirin, ji bo ku em gelê xwe û hemû jinan, hemû pêkhateyan biparêzin, em xwedî wê îdda û biryarê ne ku bi rastî bi ziman û aqlê parastinê tevlî xebatên aliyê siyasî, aliyê civakî û di hemû aliyan de wê ev şoreş li ser piya bimîne, wê bi hêza şehîdan bimîne. Carekî din em di. Di şexsê heval Hevrîn û heval Ferhat de tevahî şehîdan bi bîr tînin, em soza dewamkirin û parastina destkeftiya vê şoreşê didin û em bawer in em ê bibin sembol, heman demê bibin pêşeng ê parastina tevahî axa Sûrî û di şexsê heval Hevrîn de em carekî din tên destê dayik û çavê dayika heval Hevrîn em dibên soz bê ji te re wê xwîna Hevrînan li erdê nemîne, em hemû weke keç û xortên we em ê li ser vê axê di riya parastinê de bijîn û em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.